Ji testekî li santrala Çernobil a Ukranî heya bûyerek herî xerab di cîhanê de. Sedema wê bûyerê bi sedan mirin û bi hezaran birîndar bûn. Ta roja min îro cîhan êşa wê hîn dikişîne. Û kî bû sedema bûyerê û çawa desthilatdara wî welatî hewl da ku wê karîsetê çareser bike. Û ev pirs û çend pirsê din me di vê xeleqê de bersiva wa bidin. Cîh Ukrayna û dem 1.25 deqê berî sibê di 26 meha çaran di sala 1986 de xebatkarên di odeya kontrolê a ku bi şêweyê nîvgirover bi têstek rojane radibûn û beşek ji wan xebatkaran bi têstekê din radibûn ku dixwestin tê de nas bikin bandora qutbûna enerjiyê li ser yek ji sîstemên reaktorên newewî an navokî ku ew sîstem navdar e li seranserê cîhanê. Lê ew têst dirêj nekir zêdî 20 saniyan de ber ku şaştiyek teknîkî di şixulandinê de rû da û berpirsên ê ku vê tecrûbê rabûn dîtin ku tişkî nerast çêdibe û dema ku ew berpirs di metirsiyê de bûn di wê demê de turbînên avê ê ku yoranyom dicemidandin sekinî û ev tişt hişt yoranyom germ bibe. Germbûnek bi astek zêde ta giya asta ku agir pêkeve û di wê demê de berpirs nema zanîbû çi bikin û piştî heft saniyên ew reaktriyona newewî an navokî teqiya û bû sedema xerakirina avahiya ku bi dehê tonan hisin çêkiribûn. Ev bû çîroka Çêrnobil û karîsak herî xerab bû di dîroka enerjiya newewî an ku hişt nerîna gelek xelkê li ser vê enerjiya newewî bê guhertin û di sedema wê de 31 kes Canê xwe ji dest dan ji nava kesên ku li wir dixebitîn û ev tişt destpêka bûyerê tenê bû. Ji ber ku va ew dûmana hanê bi xwe re bir û sînor derbas û giya bajar û dewletan. Di destpêkê de Yekîtiya Sovyet ti zanyarî nedan civaka navdewletî ku vayê bûyerek wilo me çêbûye. Digot tiştek tune û digot ev tişt jiyana mirovan naxe bin metirsiyê de. Û piştî 36 saetan de yekem valakirin di bajarê Pripyat û di sibeha 29ê heman mehê de desthilatê li wir 27,000 kes ji hawirdora cê bûyerê vala kiribûn û metirsiya wê teqînê saet du saetê de zêde dibû. Em vegerin salê heftê de cîhan bi beşê xwe yê rojavayî berê xwe dida enerjiya newewî ku piştî şerê cîhanî ê diduwa û Yekîtiya Sovyet wê jî xwest ku xwe bigihîne Ewropa û Amerîka bi çêkirina enerjiya newewî û di destpêka heştê de çar santral çêkiribûn û di duwê din di çêkirinê de bûn ji bo ku kehrebê jê hawirde bikin û Ukrayna dixwest meztirîn santral çêke di cîhanê de û piştî teqîna Çîrnobil ev tişt sekinandin ku em vegerin cê bûyerê ku dema ku hejmaren pir ji zilamên agirkujê û leşkerên artêşa Sovyet û istixbaratê Ukranî û karmendên paqijkirinê û kesên xwebexş hewl didan ku bûyerê kontrol bikin û Yekîtiya Sovyet ranegihan ser karîseta ku li Çîrnobil çêbûye lê va ew gemara ku ji teqînê derketibû bi xwe re bir ta santrala li nêzîkî paytexta Swêdî Stockholm û hikûmeta Swêdî vê tiştî hisiya û gelekî nerazî bû ji vî tiştî û ev tişt hişt ku civaka navdewletî pê bihesî meha çaran de ango piştî çar rojan ji bûyerê gemara bûyerê di bakurê Ukrayna de belawela bû û bi taybetî li jêderê avê û ev bû sedem ku hikûmeta Ukrayna komek ji bîran bikole ji bo ku ava vexwarinê bigihîne xelkê û li hawirdora cê bûyerê 31 kes jiyana xwe ji dest dan û piştî çend rojan ji bûyerê bi sedan ketin nexweşxanê û di nîvê meha pêncan de ango nêzîkî 20 roj ser bûyerê çûye û zêdetir 10,000 kes ketin bin testê de û ji wan 10,000 kesan 300 kes bi nexweşiyê diketin û piştî wê ewrek ji dûmanê hat dîtin ku bi xwe re madeyên jehrkirî raştibûnê ev jî bû sedemek sedemê ku zû bela bibe û piştî wê baranek hat ku hişt ew jehra ku di ewra de bû dakev têke nav erdê de û ava vexwarinê de û giya û şînkaya erdê û wî çaxî metirsî çêdibû di asta siyasî de û di civînekê de di ofîsa siyasî de a Partiya Komûnîst Serokê Sovyet Mîxaîl Gorbaçov di gotina xwe de berpirsan tohmetbar kir û got ji we re we zanyariyê rast nedan me û tîrêjên newewî giyan astên herî bilind û bi taybetî li bajarê Pripyat û çend deverê din û ew dever navek hat lêkirin û bû bi navê devera reş û tê zanîn ku ew dever nêzîkî 30 kîlometr bû 52,000 kîlometr gemar bûn bi sedema teqînê. Ev bû giyan dawê xeleka xwe û bi xatirê we heta xelekek nû silav û rêz.